Em ê behsa Til Rifat bikin. Zêde behsa Til Rifat bikin ji ber ku Til Rifat niha hem di rojeva Sûriyê de hem jî di rojeva Tirkiye û tehdîdên Tirkiyê de. Li gorî Îbrahîm Şêxo, Îbrahîm Şêxo berdevkê Rêkxistina Mafên Mirovan Efrîn e ku bi xwe jî li herêma Şehba dimîne, yanî ji nêzik ve agadarî Til Rifat e, dibêje di warê eskerî de hêzên hikûmeta Sûriyê li hemû navçeyên Til Rifatê hatine belavkirin, bi cî bûne. Berê jî hêzên Sûrî li wê derê hebûn, lê niha hêza xwe berfereh kirine. Dibêje tu hêzeke Kurdî ya serbixwe yan jî şervanên YPG, Yekîneyên Parastina Gel, yan jî hêzên Sûriya Demokratîk, HSD, li navçeya Til Rifet tune ne. Îbrahîm Şêxo vê yekê dibêje. Dibêje ne jî ala YPG û HSD li wê derê tên bilindkirin, hemû alên ku li wir têne bilindkirin yên Sûrê ne. Şervanên ku li navçeya bi navçeyê dimînin jî dibêje bi cil û bergên artêşa Sûrî di bin ala Sûriyê de li gel serbazên hikûmeta Sûrî li ser rêbend û xalên serbazî karê xwe berdewam dikin yanî tu hêzeke bi navê asayîşê jî li wê derê tune ye lê polîsên hikûmeta Sûrî li Til Rifat Hene ev nexşeya ku hûn dibînin nexşeya devera Şeheba e parêzgeha Helebê ye ji xwe ew dever hemû girêdayî parêzgeha Helebê ye. Di warê rêveberî de yanî di warê îdarekirinê de jî di warê îdarî de tu hêzeke hikûmetê di destê hemû destê hikûmeta Sûriyê de ye yanî tu desthilatdarî li Til Rifat di destê rêveberiya xweser de tune ye. Yanî li Til Rifat rêveberiya xweser ne. Hêza îdarekirinê ye. Daîreya nasnameyê, meselen daîreya nifûsê ya hikûmeta Sûriyê bi şêweyekî asayîşî karê xwe li Til Rifat bi rê ve dibe, yanî hemû daîreyên dewletê li wir di destê hikûmetê de ne. Meselen daîreyên avê, daîreyên xizmetguzariyê hemû ji aliyê şaredariyên hikûmeta Sûriyê ve li Til Rifat têne bi rê ve birin. Ji ber ku Şaredarî û xizmetên şaredariyê yên hikûmeta Sûriyê ne, ti desthilatdariya berpirsên rêveberiya xweser jî li Til Rifat tune ne yanî nameşin. Heyva Sora Sûrî jî ku girêdayî hikûmeta Sûriyê ye li Til Rifat karê xwe berdewam dike. Li aliyê din mixtarên ser bi hikûmeta Sûriyê ve karûbarên mixtaretiyê li Til Rifat birêve dibin. Komînên ser bi rêveberiya xweser ve jî li dervey kampan ti desthilatdariya wan tune ye. Komîn tenê di nava wan kampên xelkê me yê herêma Efrînê de ne ku li herêma Şehba dimînin. Wekî din li dervey kampan ti desthilatdariya komînên rêveberiya xweser tune ne. Ev nexşeyê hûn dibînin Til Rifat e ku hikûmeta Tirkiyê ya jî artêşa Tirkiyê her demê tehdîd dike ku ew ê êriş bike. Li Til Rifat balafirxaneyeke eskerî ya Munix heye di destê Artêşa ya jî destê hêzên Rûsî de ye. Til Rifat gelekî nêzîkî herêma Efrînê ye. Efrîn jî hûn dizanin di bin destê Tirkiye û çekdaran de ye. Herêmeke ji sala 2018 ve dagîrkirî ye. Nûbil Zehra li herêma Şeheba hene. Her du jî du bajarokên biçûk in, Şîe nişîn in. Li wir jî hêzên Êranî hene. Hemû ev parêzgeha Helebe hûn dibînin duyemîn parêzgeha mezin ya Sûriye û demekê ji deman jî paytexta pîşesazî ya Sûriyê bû lê piştî şer piraniya pîşesazên Sûriyê koçber bûn çûn li Eyntabê fabrîqe û memelên xwe ava kirin û ji wê de li wê derê ticaretê dikin. Bi kurtî ev bû Til Rifat min hez kir di li ber çavên we dîmena Til Rifat diyar bibe ka Til Rifat çawa tê birêvebirin. Berdewam dikim berpirsên Rêveberiya Xweser û Hêzên Sûriya Demokratîk HSD û Encûmena Sûriya Demokratîk MSD li bajarê Hesekê civiyan rewşa navçeyê, tehdîdên Tirkiyê, gefên Tirkiyê, rewşa aborî ya herêmê bi hev re gotûbêj kirin. Ji aliyê MSD'ê ve Mezlûm Ebdî, Newroz Ehmed tevî du fermandarên din yên HSD'ê.